Silav gelî hevala çawan û baş in. Îro vîdeoya me li ser hev naskirinê ye, em ê hevdu naskirin bidin, em ê xwe naskirin bidin. Li ger daxwa li gel li ser daxwaza gelek hevalan yê şopîner dixwestin em xwe naskirin bidin. Em destpêkê bi navê kanalê, bi navê qenatê em dest pê bikin. Ka ji me re bêje ew ê ka kanal navê kanalê ji ku hatiye? Belê, kanala me weke hûn dizanin navê Tîna Oz. Me da me kir Tîna ji ber ku keça min. Ser navê keça me ya biçûk e. Belê. Navê keça min Tînda ye lê me dixwast hebkî navekî sivik bê me kir Tîna û AS ser paşnavê min. Kiniya wê ye. Osman û erê wilo bû Tîna Os. Erê. Û niha îja ez ê dest pê bikim, ez ê xwe naskirin bidim. Ewilî dû re ew ê dest pê bike. Ez navê min Can Seyîd e. Ez ji bajarê Serêkaniyê ji Rojavayê Kurdistanê me. 34 salî me. Min edeb Frensî, wêjeya Frensî li Zanîngeha Şamê xwendiye, Camia Şamê. Tirkî jî xwendî. Tirkî jî xwendiye. Kurdiya xwe jî helbet ez pê mijûl bûme û pê xebitî me. Wekî din ez çi bêjim, ez jî ez bavê di zaroka me, weke hûn di keçê me hene. Û em niha ez wilo ez bisekinim dora wê ye îca ka ew jî çi ser xwe dibêje. Belê navê min jî Nîroz e, Nîroz Osman. Ez ji Rojavayê Kurdistanê me, ji bajarê Efrînê me. Ez wekî din çi bû? Wekî din çend salî? Ez 28 salî me. Ez ê bibim meha şeşa ez bibim 29. Wekî din weke Can got di keçê me hene Lîlav û Tînda. Min jî cografya xwendî li Cama Şamê. Ez û Jan me li Şamê me li hevdu nas kir. Li zanîngehê me hevdu nas kir li heman fakultê bû hema tu bêje. Ew cografya û ez jî Frensî bûm. Em hema bêje çar sal û nîvê me em li niha li Swîsre weke penaber dijîn. Belê. Me ziman xwend. Me bêt sivayî xelas kiriye herdu. Îcraatê li vir hebkî zehmet in belkî her kes zanibe jî û hinek nizanibin jî. Li Ewropayê wisa ne heta me re îcraatê me pel û û karê pel û naskirina wan ji me re dirêj dike heta me re nas dikin û pelê me re dixwînin, îqametê dereng didin me re, heta îqamet digê te îca tiştine dinê hene dereng dikeve û emir diçê. Vê gavê em çar tişkî digerin ew jî ji me re karekî digerin. Û welatê Ewropî ne ne hemû weke hev in, yanî em nikarin bêjin Elmanya û Swîsre weke hev in, na. Belkî tiştna li Elmanya hene li Swîsre tune bin û wilo yanî. Û xwendin li vir hekî zehmet e, ji we re bêjin qala xwendinê jî bikin. Yanî meselen em me li Swîs me li Sûriyê tiştek xwend û em hatin vê de em bêjin em dixwazin xwendina xwe bişoxilin ya bi kar bînin. Ew ne tişteke sivik e û ne tişteke. Ne heman sîstem e, ne heman çi bêjim, ne heman tiştek ge te li wir çi xwendibê te li vir jî wî karî bikî heman tiştî bikî. Sîstem ne weke hev in, ji ber wilo hebkî zehmet e. Erê. Û wekî din. Wekî dinê em çi dinê bêjin, em berî bikevin, em berî werin pirsê we. Çima em bi zimanê kurdî ya resen û ya akademîk em bêjin hema diaxifin û dipeyivin em naxwazin her kes Çima jan bi lehjata Serêkaniyê napeyivê û ez jî Efrînî nepeyivim? Ez naxwazim wilo tişkî wisa çêbibe weke weke ku em kurda perçe dikin ya jî em weke gundîtî em bêjin em diştexilin em dipeyivin. Em dixwazin yê her du em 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 bi zimanê kurdî li ser Em ku zimanê kurdî parêzin, em kurda bi zimanê kurdî hezkirin bidin, em xelkê bi zimanê kurdî hezkirin bidin, em ne her kes bi zaravaya xwe, bi lehceya xwe tişkî bêjin wilo weke gundîtî bimînin, her gundek li gora zaravaya xwe û lehceya xwe biaxifê û wisa em perçe perçe bibin. Me dixwest armanca me ev bû. Erê ez tiştekî bêjim, niha meselen em li berê li Sûriyê bûn, meselen dey û bavê me nikarîbû meselen bi zimanê kurdî her tiştî ji me re bêjin ji ber ku weke wan zanin Li Sûriyê, li Tirkiyê, li her derê Kurd di bin dest in. Lê em li vê de ne, em li Ewrope ne, em. Li Bakur û li Başûr û Rojava. Erê, erê. Tirkiyê ji xwe em ez bi xwe dixime nav Tirkevana ez bi çîk nabim. Me dixwest em li Ewrope ne, em karin bi zimanê xwe biaxivin, em karin. Derfet hene, çima na? Erê, em karin bi zimanê xwe pêş xînin, ji ber wilo me got em. Em li vê de ne, em yanî jan xwandî, min jî xwandî, em karin hebkî ser xwe bişaxilin, em zimanê xwe ew bikin pêşxînin, zarokê xwe jî ew bikin. Bila zarokê me kurdî fêr bibin, dûre zimanê dinê û wilo nas zarokê me û em jî û win jî bi zimanê kurdî biaxivin. Niha vê gavê ev yê Gelemperî ne, pirsên gelemperî ne. Em werin niha li ser pirsên we yê taybet. Niha jî em pirsê we bigirin yê şopînera geleka ji me re pirs şandine. Xanima Fîdan Poyraz. Navê Fîdan Poyraz tavê me jêr hene. Pirsa wê Hûn çawa hevdu nas kirin, çend salîn in, karê we çi ye, ji kîjan welatîn in, rojên we bi korona re çawa derbas dibin? Hema piraniya pirsa me ewilî ji destpêkê got, tenê pirsa çawa em bi korona re wexta xwe bi dema xwe derbas dikin, mixabin û me'lesef em di mal de kurmî bûne, derdikevin cara nav dar mara. Zaroka re dilîzin, filma dinirin. Wekî din. Wekî din ev e yanî em cara derdikevin jî lê em bê dilê xwe derdikevin. Vîdyo Alan Sîndo wî jî çend pirs Slavê me jî çend pirs nivîsandine. Behsa îqametê û şixul li Swîsrê dike. Evana hebkî serê xwe vîdyo ji wan re divên lazim in. Em herin Destpêkê vîdeoyek çêkin. Xwe naskirin bidin wî jî wilo pirsîye me xwe naskirin da ji xwe. Temam em vê çaxê ve ji Alan Sîndo Sîndo jî em ser wî herin ser pirsek dinê. Mehmet Omer pirsek nivîsandî dibêje bi ji kerema xwe re vîdeoyekê ser Kurdistan emoji flag Çêkin. Ez nizanim ev behsa çi dike lê. Ez zanim weke lînkek hebû, lînk ew rabit, me ew kir me min danî ser Facebooka xwe û Can jî danî ser Facebooka xwe. Ez dibêjim ew beşdarî weke çi dibêjin ew. Na îmajên flaga Kurdistanê Tanê em bixine keyboardê de, keyboardê ji bo di keyboardê de keyboarda ya tablê ya laptopa û ya di ya nizama sîstema Android. Ez dibêjim ew behsa wê dike. Em herin Cûdî bavê Xorşîd, silavê me ji wî re jî hene, dibêje tu ji kîjan bajarî yî? Ew behsa me her duka dike ez bawer im. Me got ji xwe. Kurd Elît wî jî tişkî lo nivîsandiye dibêje niha hûn li ku derê dijîn? Me got em li Swîsre dijîn. Wekî dinê Phoenix, Phoenix, ew jî dibêje Hûn li kur in yên hûn li kî de ne û ji kîjan bajarî ne weke me ev jî me anî ziman me got. Ev bûn pirsê we. Wilo giştî pirsê we ev bûn. Me ji xwe em ser wan jî em sekinîn hebkî. Me bersêv jî da. Niha em dixwazin em werin Qonaxa bervedawî em wê jî bêjin, em dixwazin spasiyek wilo germ û mezin ji kesên zêde çalak li ser kanala me em ji wan re bişînin û rêkin. Yê timî ji me re dinivîsînin. Timî jêrnivîsan jêrnivîsan ji me re dinivîsînin û. Û layka de ji me re çêdikin û ew wek çi dibêjin deam. Û piştgiriya me dikin. Erê. Em gelekî spas ji we re dikin ji ber ku em kêf xweş dibin wexta hûn ji me re Em çi vîdeohatê çêdikin hûn ji me re dinivîsînin û bi zimanê kurdî jî dinivîsînin. Em gelekî kêfxweş dibin û û em jî kêfxweş dibin wexta hûn ji me re bêjin meselen em ê ji kur em we dişopînin meselen ji Bakurê. Ji kîja bajarî, ji kîja parçeyê Kurdistanê me dişopînin. Em gelekî kêfxweş bûn bi vê vîdeoyê jî û me dixwest wilo hema bi kinasî em xwenaskirin bidin û em hinek pirsê we bersêv bersêva wan bidin û spasiya kesên wilo dilsoziya xwe ji me re didin ziman bikin û dîsa em bêjin em kêfxweş in bi bi jêrnivîsên we bi laykatên we kesên me nih nas dikin jî ji kerema xwe re ji bîr nekin aboneyê me re çêkin û Erê like ji me re çêkin û wekî din wekî tiştek gotiba min ji bîr kir. Nizanim ji barit hebê. Erê Yala wekî din min gotiba. Pirsê we hebin ez bêjim. Pirsê we hebin tiştine dinê hebin ji me re jêrnivîsê de komentarê binivîsînin. Gelek spas ji we re saeta we xweş bê. Hûn rojiya jî digirin, Ramadan Roja we rojiya we qebûl bê û hetanî vîdeoyek dinê û carek dinê û rojên xweş yê pêş em ji we re silava dişînin û her xweşiyê de û selametiyê de bî. Bye, xatirê we.